Doktor Usama Mislim akademisyenê Kurd e, xelkê Kobanê ye, ji bajarê Helebê li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Kêfxweş Xêra Xwedê te ye, ehlen û sehlen. Serçavê êvara te jî baş û kêfxweş bûm tu dibî mîvanê min. Doktor kurê Kobanê behsa şerekî dikî, dibêjî şerekî nû dibe ku li Kobanê çêbibe. Tiştê tu dibêjî gelekî xeter e bi rastî ez te min xwend ew nivîsa ku te belav kiribû. Doktor Usama, wê şer çima çêbibe? Bismillahirrahmanirrahim. Kingo em binêrin berê berê şerê Şêx Meqsûd û Eşrefî çito çêbû? Mufawedat wana dûrî saleke mufawedat çêdikin û qesed mumatala dikin. Sebebaya hikûmet sebrê wa yanî sebra wa teng bû dibêjin em nikanin sebra heta va wextê û şer dest pê dest pê kir. Niha fikrê min mufawedat ser Kobanî çê nabû, îtîfaq nakir, mumatala dikin. Me got lazim e niha va wextê Fikrê min binî Şêx Meqsûd û binî Eşrefî çikê çêbê. Me yanî vaya îstîntacê îstîntacê siyasî li meşhed el xaricî wanî ye. Miletê me fikrê wan dibêje Usama Muslim tehdîd dikin, miletê me tehdîd dikin. Na ez nabêjim wanî ye. Me berê çend meh, şeş meh, heft meh wanî çêbû. Ti herî meselen li Qamişlo Binê re çito çêbû, li edlî wana nastand, li hikûmet nastand û mumatala dikin miletê Qesed mumatala dikin. Ê tiştekî normal kê çêbê çi ye? Herbê kê çêbê. Va mişkilê ye. Va xwestî min ser va mewdûa me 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 yazî kir. Baş e hikûmet hikûmet jî sozên ku dane pêk tîne? Hikûmetê jî soz dan. Lê hikûmet heta meselen sozdan esîran berdê heta na hejmareke mezin ji esîran li cem hikûmetê girtîne. Te dît meselen berî niha malbat derdikevin dibêjin em esîrê xwe dixwazin. Ê çima hikûmet hemû esîran bernade? Me me dî tesrîhî Ehmed El Hilalî çi got? Got em kê li hepsê gişkî em kê bistinin û li esîrê kê derxine. Na werge. Lê heta niha bernedane ema yanî sebeb çi ye ku meselen esîran dike bazara tiştekî din beramberî tiştekî din dike bazar? Walla va va siyasete û va îşî dewlete û şerê waniye el esîr ser mufawedat çê dikin. King û mufawedat çê nabû wana esîr teslîm nakî. Va va tişteke normal e yanî. Bes yanî lewmê min ser miletî me tişteke çi dibêjine kî esîrî wî heye lawê wî qêzê wî esîr e cem hikûmet wana munaşedet nakin. Lazim e wana munaşede bikê. Bêjin em em muwatinî va dewlet e û zarî me niha esîr in em nunaşid il hikûme bire derxine. Wana wanî çê nake. Wana bînin muzahara dibêjin zarê min derxine. Vayê nabê nabê wanî ye. Islûbê vayê yeke dibêje ez Mezlûm Ebdî bêjim û ez li Sîban hemû munaşedê dikin. Bira li hikûmet munaşedê bike. Bira îstîtafê hikûmet. Baş e. Tu heta ku derê heta çi derecê nêzîkî hikûmetê yî? Wellahî yani hikûmet hene tulabî min heye, hevalî min hene. Berê em li sewra 14 sal li sewra Sûrî em teve hev din yanî. Ser cebhe, ser te'lîme, tehtî qesfî teyeran. Em hevalî wana yanî em ne mesûlî cem wane, em ne wezîr e, em muwatin, em dibêjin muwatinê thewrî. Baş e, mesela tiştekî bala min kişande Doktor Usama, dema ku rêveberiya xweser yanî şandek ji rêveberiya xweser li Kobanî çû Helebê li gel parêzger civiya, tu jî di nav de bûyî. Ê tu mensebeke te tune di nava hikûmetê de, di nava rêveberiya xweser de. Te di wê civînê de çi dikir? Yanî mesela karê te çi bû? Binî me got berê î'tîbarî me he ewelin em şexsî î'tîbarî hikûmetî li me pir îhtîram dikin. Em wucehaî sewrê Sûrî, em teyarî kurmancî thewrî li Sûriye ne lazim e ti bişixulî cem hikûmet seba hikûmet îhtîramî te dikî. Mîvan hatin va tiştekî normal e, seqafî, kî hê wecîh e, kî hê dengî wî, sozê wî milet îhtîram dikin. Wana kê bêje kerem ke va miletî te li Kobanî hat ziyaret bikin û hevalî me tê Cîhî me we cîhî kurmancî li Sûriye kerem ke va îctîma ke yanî di îctîma hazir bike. Ê tu kurekî Kobanê min got meselen te tu xizmet ji bo Kobanê pêşkêş kiriye yan jî te tu proje tiştek ji bo Kobanê pêşkêşî hikûmetê kiriye ku ji bo Kobanê were kirin? Min 2011 heta 2014 ez li Kobanê dişuxilim. Mustewsefî me hê Mustewsefî Xeyrî, Mustewsef Kobanê Xeyrî me hemletê Luqahî Şulel Atfal me çêkir bêderkê 37 tifil me telqîh kir. Neşatî me li cemî me birayetî hêl bêderkê ye. Pir enşîta me kir, me pir xizmetî miletî me me kir li vê derkê 11 heta 14. Pê re wana kîngo Daîş derket, şerê Daîş hat û Daîş derket wana wana li me qebûl nakin. Hukmê diktatorî kir, me mescidê me tefcîr kir, me mustewsefê me stand, me elaqetê me li hindir Kobanê qesedê qut kir. Li derva Kobanî me li xizmetî miletî me em dikin, heta niha em dikin. Çima ewqas Doktor Usame tu çima ewqas êrişî Rêveberiya Xweser dikî? Êrişî Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê dikî? Çima meselen tu roleke pozîtîf nalîzî, navbî nabî navbênkarek meselen hem nêzîkî hikûmeta Sûrî hem nêzîkî Tirkiyê, bavê te rehmetî jî nêzîkî Tirkiyê bû. Meselen çima nabî navbênkarek, nabî wesîtek ji bo ku hemû tişt bi aştî û bi başî bi rê ve biçe. Ez dibînim tu zêde êriş dikî. Sebeba wê êrişê çi ye? Wellahî me terbiye me em sidq hez dikin. Derawî hez nakine. Kingo em dixwazin sulh bikim bira di teref sadiq bin. Ema terefê derawin dikê û tu dibêjî ez kê sulh bikim ew kê ez kê meselen hêlekî pozîtîf çêbê çito pozîtîf û va terefê derawin dikê. Yanî heta niha kî teamul kir û dibêjê û medhî wana dikin. Meselen niha mu'temerê Wehdet Sef wel Mewqif niha sal umrê va mu'temer saleke çêbû. Wana çi kir? Wana pozîtîf na werge meclisi mehellî tiştekî xweş û şorî pir xweş kir. Ê kerem ke wana çi kir? Heta niha çi stand? Û wehdetî mewqif kê derkî? Ez mile çî derawîn dikî ez hez nakim. Serevayî. Aha. Hikûmet durist e li hemberî Kurdan? Li çavê min û em me bihîst û me dî pir rastî ye. Yanî çi dibêjine heqîqeten wana li kurmanc yanî tiltî hikûmet wana kurmanc in. Dişuxilê niha li Şamî li hikûmet li mekteb siyasî li mekteb eskerî li xaricî ye. Tiltî wana kurmanc in. Bes mişkilê PYD û PKK dibêjin vana ney kurmanc in. Wana ne tabi'in Ocalan, çito kê çi kurmanc bêye? Baş Kî muxalifî wana dibêjin vaya na kurdayetî na kurmanc in. Lê hûn Doktor Usama. Û em nikanin yanî meselen tu kanî şorî sivik şorê dikê wana heta şorê sivik hez nakin. Berê me çend caran me şorê sivik kir me me çorê xweş me kir me got em kurmanc in bira em bişuxilin te bi hev bişuxilin. Wana qebûl nake. Wana mubaşereten îttîhamê wa dike bil xiyanet. Careke me çû li Kobanî 2014 me got ez kê îkmal bikim DAIŞ derket ez kê bişuxilim. Wana got na ti Erdoganî. Çito Erdoganî yanî vaya cinsî niye. Ê berê. Te negot 2011 heta 14 tiştek negot. King û Daiş derket dibêje tî Erdoganî. Careke dibêje tî Daişê, careke dibêje tî Nusra. Va ittiham tu nikanî qebûl bikî. Baş e, pirseke din. Sivik çêbî. Aha, pirseke din. Tu qebûl dikî ku beşekî Kurdistanê li Sûriyê heye? Çi re em çi re em dixwazin Kurdistanê li hindir Sûriye? Na ma ne Kurd. Baş e tu diktorî, tu ji binemaleke Kurdperwer têyî, tu hebûna Kurdistanê qebûl nakî, tu yanî Yani ez dibêjim tiştekî dorxî ye. Aha, yanî tu Keseke kurmanc hez nakê dewletê li kurmanc çêbê, vaye ney maqûl e. Em gişkî hez dikin. Em dewletê li Kurdistan hez dikim bes vayê ser waqia meqbûl e em ney meqbûl e û kî dengî kî ye kî em wana dibêjin meselen dibêjin va em kê dewletê Kurdistan çêkin ê kê derkê ez kê binêrime li Sûriye kê çêkê li Iraq kê çêkê li Tirkiye kê çêkê 55 sal li Tirkiye çiştek şibreke nastand. Çira Sûriyekî Kurdistan çi? Yanî tu hebûna Kurdistanê Doktor Usama, tu hebûna Kurdistanê qebûl dikî? Ez hez dikim, ez kurmanc im, ez hez dikim dewletî kurmanc çêbê. Kurdistan. Bes ne ser derawin, ne ser tesrîhat in. E baş e. Wê heqîqet. Wê Sûriyê mafekî çawa bide Kurdan? Yanî weke ku Ereban mafê wan hebe di destûrê de, wê Sûriyê qebûl bike ku heman maf, eynî maf yê Kurdan jî di destûrê de hebe? Niha kê bi em şorê dikin ser muwatin, muwatinê Sûrî. Muwatinê Sûrî hiqûqê wî bi tesawî lazim e. Yanî muwatin Sûrî kurmancî, aşûrî, turkman e, ereb e. Zulm nakine wana gişkî kê heqê wî bistinê. Na werge. Kingo em heqê me stand û Turkman heq stand û Aşûrî heq stand. Çi re em em bêjime em dixwazin dewletê înfisal û va tiştan. Em heqê me dixwazine. Zulmê ê Be'z çû bes e. Aha yanî tenê tenê heqê Kurdan di çûyîna Be'z de ye Doktor Usama? Kurd miletek in, neteweyek in, tarîxeke wan heye, zimanê wan cuda ye, ez û te mesela em Kurd in. Heta niha Sûriyê ne amade ye navê El Erebiyê ji ser Sûriyê rake û ji Kobanê re dibêje Eyn El Ereb, tu zanî yek Ereb jî li Kobanê tune. Naam. Ê va çişteyan yanî rehet rehet kê çêbî. Tu dixwazî meselen het sal va Hizb el Be'es hukm Hizb el Be'es dûrî 60 sal tu dixwazî yanî bi rokekî va nêvî rakiye û tu dixwazî nêvî Eyn el Ereb û Kobanî va tiştan dixwazê weqt dixwaziye. Em em dixwazin meselen tişteke heqî kurmanc tesbît bikim ê sifteh luxetî me keyanî me îhtîramî me bikine pê re va tiştan pir sivik e. Ser meclis şe'b ser teswîtî li berleman va tiştan pir qolay e pir besît e înşeallah. Belê. Gelekî spas mala te ava. Tu mîvanê min bûyî Doktor Usama Muslim akademisyen û çalakvanê civakî ji bajarê Helebê. Zor zor spas.